Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 5 Nîsanê 2024 îne li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawî pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Berê guhdar nêja beriyan dest bi nûçeya bikin êrîşeke dagirkeriya Tirk heye. Balafirên şer çiyayê Borê yê Bradostê bombebaran kirin. Li gorî agahiyên Rojnewsê, ajansa nûçeyan, beriya demeke kurt balafirên şerên dewleta Tirk a dagirker çiyayê Borê yê herêma Bradost ya girêdayî Hewlêrê bombebaran kirin. Derbarê ziyanan de agahiyên berfireh nehatin wergirtin. HPG ragihand ku pênc leşkerên Tirk ên dagirker hatine cezakirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê li ser çalakiyên rojên dawî daxuyaniyek belav kir. Li gorî vê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl yekê Nîsanê li hemberî dagirkerên ku êrîşî tunelên şer ên li qada berxwedanê ya Girê FM dikirin bi sabotajê çalakî hat kirin di encam de dagirkerek hat cezakirin yek jî birîndar bû. Roja duduyê Nîsanê jî li qada berxwedanê ya Girê Amedê bi sekvaniyê li dagirkeran hat xistin, dagirkerek hate cezakirin. Ev çalakî hêzên Yejastarê kirin. Çarê Nîsanê jî li qada berxwedanê ya Girê Cûdî li hember dagirkerên ku dixwestin teqemeniyan bixin tunelên şer bi sabotajê çalakî hat kirin û hêzên HPG got hêzên me di heman demê de bi çekên ferdî dest li dagirkeran werdan. Di encama vê çalakiyê de sê dagirker hatin cezakirin û du dagirker jî birîndar bûn. Ji ser dagirkerên ku hatin cezakirin çekeke ferdî ya MPT 55, dûrbîna li ser çekê, du berçavk û fenera li ser serî hate desteserkirin. Çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hate kirin. HPG êrîşên artêşa Tirk a dewleta Tirk artêşa dewleta Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî jî wiha ragihandin. Roja 31 Adarê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê ya li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl tunerên şer ên carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Rojên yek û duduyê Nîsanê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl tunelên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê du caran bi teqemeniyan û du caran jî bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. Yekê Nîsanê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl tunelên şer ên li qada berxwedanê ya Girê FM bi çekên kîmyewî hatin bombekirin. Gaza kîmyewî ya hate bikaranîn bi rengê spî bû û bêhna kolorê jê dihat. Derbarê êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker de jî HPG'ê ev agahî dan, Di navbera 31 Adarê û çarê Nîsanê de li herêma Garê qadên Girê Kun, Xêrê, Dêreşê, Rêbînê, Mijê, Çem Robotkî, Deriyê Hirçê, Neqeba Xêrê 17 caran, li herêma Metîna, Serê Metîna, Dergelê, Bêşîlî, Golka 12 caran, li herêma Xakurkê, Sinînê, Goşînê û Lolan heşt caran, li herêma Zapê qada Şehîd Îbrahîm sê caran, li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Girê Amediyê, Girê Bahar, Girê Cûdî heft caran, li herêma Qendîlê qadên Zergelê û Balayanê sê caran bi giştî 50 carî bi balafirên şer hatin bombekirin. Şervanên YJŞ'ê rojbûna Rêber Ocalan pîroz kirin. Şervanên Yekîneyên Jinên Şengalê YJŞ'ê bi coşeke mezin rojbûna Rêber Ocalan pîroz kirin. Ji şervanan Ezda Avaşîn û Tolhildan Tîrê jî derbarê rojbûna Rêber Ocalan de axivîn. Şervana YJŞ'ê Ezda Yavaşîn hestên xwe wiha anîn ziman, Di serî de çare Nîsanê li Rêbertiyê, dayika Uveyş û hevalên ku di çeperan de şer dikin pîroz dikim. Em di vê rojê de pir kêfxweş in û her kes wê rojê pîroz dike. Ev roj dihêle ku her kes li derdora Rêber Apo bicive. Şervan Şervana YJŞ'ê Tolhildan Tîrê jî got, Roja rojbûna Rêbertiyê em gişt gelan pîroz dikin. Ev roj her tim roja azadiyê ye. Rêbertî hat dinê û pêngava azadiyê hate avêtin. Şervana YJŞ'ê di dawî de got, Stran tilîliyan û bi dirûşman Bijî Serok Apo bernameya bernameya pîrozkirinê bi dawî kirin bi vî rengî. Çarê Nîsanê li Adigeyê jî hate pîrozkirin. Roja rojbûna Rêber Abdullah Ocalan li Mala Kurdan ya gundê Bêlo li Komara Xweser ya Adigeyê bi coş hate pîrozkirin di heman demê de serkeftina dem Partî jî hate silavkirin. Serokê me bira ji wê agirî derkeve. Amîn. Bira bijî serokê me. Bijî serokê me bimine dijminê me. Li navçeya Nova Aleksandrovski ya bajarê Stavrapol ê Federasyona Rûsyayê jî ciwanên welatparêz turnuvayeke futbolê pêk anîn. Turnuva diyarî rojbûna Rêber Abdullah Ocalan Çarenîstanê hat kirin. Bi tevahî şeş tîmên ciwanan ên bi navê Azadî, Ocalan, Kobanê, Efrîn, Yekbûn û Zagros tev li turnuvayê bûn. Di maça fînalê de tîma Zagros bi ser ket û cihê yekemîn girt. Piştî tîmê serkeftî diyar bûn, berpirsiyarê rûspiyên Stavropolê Ferman Rostemov tîmê serkeftî pîroz kirin û xelat pêşkêşî wan kir. Turnuva bi dirûşmên Bijî Serok Apo bi dawî bû. TJK'ê jî kampanyaya 1000 Jin Yek Deng da destpêkirin. TJK'ê di çarçoveya Pêngava Cîhanî ya ji Abdullah Ocalan re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de ku di cotmeha 2023 de hatibû destpêkirin dest bi kampanyayeke nû kir. Bi kampanyaya 1000 Jin Yek Deng tê armanckirin ku li dijî pergala qirkirinê ya sîstema Îmrali dengê jinên ji çandên cuda û gelên cuda bînin cem hev. TJK'ê da xuyakirin ku dema ew xwe bigihînin hezar jinan ew ê kampanyayê biqedînin û diyar kir ku jinên li deverên cuda yên cîhanê ji Rojhilata Navîn heta Efrîqa, Asya û Ewropa ji niha ve tev li kampanyayê bûne. TJK'ê da xuyakirin ku hevgirtina bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re dikare bi rengê helbest, govend, axaftin an jî Stranan jî bê vegotin. Jinên ji erdnîgariyên cuda, neteweyên cuda, komên ziman ên cuda, bawerî û çandên cuda dikarin bi zimanên xwe, zimanê ku dixwazin vîdeoyên kurt bişînin û beşdarî kampanyayê bibin. Her zeman jî vê gotinê tîne di ziman, dibêje proja min ya ser jinê nîvçe maye çimkî nê xwestekî wî yê herî mezin azadkirina jinê bû. Endama Tevgera Azadiyê Sara Reza jî bi boneya rojbûna Rêber Ocalan ji ANF'ê re axivî, anî ziman ku jidayikbûna Rêber Apo ne tenê jidayikbûna kesekî ye, ji nû ve jidayikbûna gel û modeleke jin û jiyanê ya nû ye. Sara Rezan got, Rêbar Apo li ser dîroka 5000 salî ya jinên kolekirî analîz kirin û îro felsefeya wî li hemû dinyayê pêşengiya berxwedana jinê dike. Rojbûna Rêber Apo li Şehbayê jî hat pîrozkirin. Li kampa Serdem ya Şehba çarê Nîsanê bi şahiyekê hate pîrozkirin. Şahî bi pêşengiya Kongra Star pêk hat. Endama Kongra Star Gulê Mihemed li vê derê axivî destnîşan kir ku meha Nîsanê destpêka vejîna jiyanê ye. Di rojbûna Rêber Abdullah Ocalan de jî ciwaneke Efrînî jî soza tevlêbûna nava refên şoreşê da piştre helbest hatin xwendin û stran hatin gotin. Meclisa Jinan ya Destanê ji çarê Nîsanê jiyana nû bi nav kir. Endama endamên Meclisa Jinan ya Destan diyar kirin ku çarê Nîsanê 1949 tê wateya jiyana nû. Di pîrozbahiyê de bi zarokan re xebatên sînevîzyon, muzîk û boyaxkirinê hatin kirin. Piştre endama Meclisa Jinan ya Destan Dilber Çiray axivî, got wate û girîngiya çarê Nîsanê û rojbûna Rêbertiyê ji bo gelê Kurd gelekî bi nirx e. Wekî endamên Meclîsa Jinan a Berlînê ya Destan em ê bi zarokan re çalakiyan xwe li dar bixin. Me şitên daran jî çandin û em dibêjin em ê bi têkoşîna xwe rojbûna Rêbertiyê bi Rêbertiyê re pîroz bikin. Însiyatîfa Zarokên Agir du kargeh, sîteyek û wesayîtek ku şewitandin. Însiyatîfa Zarokên Agir derbarê çalakiyên xwe de daxuyanî dan gotin, Sisiyê Nîsanê li navçeya Yenî Mahale ya Enqereyê sîteya xurdeyan ya li qada pîşesaziyê û kargeha boyax û tînerê ya li herêma pîşesaziya organîze ya li Mêrsîna Akdenîzê hatine şewitandin. Diyar kir ku wan di yekê Nîsanê de jî li Bursa kargeha nûkirinê û di hevdê Adarê de jî li Mêrsîn Akdenîzê wesayîtek şewitandibû. Berê ku danîja li gel hîle û û nelirêtiyan jî hilbijartinên dem Partî yên Xelfetî û Curnê Reş têne nûkirin. Carek din hilbijartin tên pêkanîn. Partiya Wekhev û Demokrasiya Gelan dem Partî di hilbijartinên Sûyekê Adarê de şaredariya Xelfetî ya Riha bi ferqeke mîna 906 dengan bi dest xistibû li ser îtiraza AKP'ê biryar hat dayîn ku li Xelfetî hilbijartin ji nû ve bê lidarxistin. Akp dengên dêrûsûlî û derûsûlî û yên ne derbasdar wekî hincet nîşan da û di duyê Nîsanê de serî li Lijneya Hilbijartinê da. Piştî redkirina îtirazê serî li Lijneya Hilbijartina Bajêr da. Lijneyê îtiraz qebûl kir û biryar da ku hilbijartin ji nû ve were lidarxistin. Li navçeya Riha Curnê Reş jî Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Şaredariya Curnê Reş bi dest xistibû û hilbijartin wê li ser îtiraza AKP'ê ji nû ve pêk were. Tirkiye ji peymana AK'yê vekişiya. Li gorî biryara bi îmzeya Serokomarê AKP'ê Tayyîp Erdogan ya di rojnameya fermî de hatiye çapkirin, Tirkiye ji peymana lihevkirî ya hêzên biçek a Ewropa AK vekişiyaye. Li gorî biryarê Tirkiye ji çekên lihevkirî çiqas bixwaze wê bikaribe çêke û wê derbarê hejmara van çekan de tu agahiyê nede tu kesî. Her wiha li gorî peymanê ji çêkirina hin cureyên çekan de sînorek hebû, dê Tirkiye guh nede van sînoran jî. Bi vekişîna ji peymanê re Tirkiye ji kîjan çekê çiqas bixwaze wê bikaribe çêke û wê tu agahiyê bi tu kesî re parve neke. Par jî Rûsya û Polonya ji vê peymanê vekişiyabûn. Konseya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî banga rawestandina firotina çekan a ji Îsraîlê re kir. Ji şerê xwezayê yê hefteyê cotmehê dest pê kirî vir ve Konseya Mafê Mirovan a NY'yê cara yekem e ku pozîsyoneke wiha werdigire. Ji 47 endamên konseyê 28an erê kir ku biryar were pêkanîn. Elmanya û DYA jî di nav de şeş welatan biryar nepejirand. Fransa, Hindistan û Japonya jî di nav de 13 welat du dil man. Tona metnê li dijî Îsraîlê çiqasî tund be jî ji bo pêkanîna biryarên konseyê ne xwedî amûreke girêdanê ne. Sefîrê Bilind ê Îsraîlê yê di konseyê de Meyrav Şahar îdia kir ku Dengê erê dengekî ku ji Hamasê re hatiye dayîn e. Nûnerê Filîstînê Îbrahîm Mihemed Hreyşî jî got divê hûn hemû hişyar bibin û dawî li vê qirkirina ku dibe sedema mirina bi hezaran Filîstîniyan bînin. Di metna biryara ya Konseya Mafê Mirovan de navê Hamasê derbas nabe lê êrîşên Îsraîlê yên li ser herêmên sivîl tên şermezarkirin. Li gorî Wezareta Tenduristiya Hamasê di operasyona leşkerî ya Îsraîlê ya li dijî Xezayê de piranî jê sivîl zêdeyî 33,000 kes jiyana xwe ji dest dane. Berê guhdarên nêja me nûçeyên saet bazdan pêşkêş kirine. Em spas dikin ji bo guhdariya we di xweşiyê de bimînin. Ew gol ew gola Wanê, ew gol çavê Sîpanê, ew xemla Kurdistanê, te nadim malê dunê, ew xemla Kurdistanê, te nadim malê dunê. Bûkî bûka welatî, buhara berfa spî. Bûkî bûka welatî, buhara berfa spî. Berfilê zikê te kirî, bêje tu bi xêr hatî. Berfilê zikê te kirî, bêje tu bi xêr hatî. Ew gol ew gola Wanê, ew gol çavê Sîpanê, ew xemla Kurdistanê, te nadim malê dunê. Ew xemla Kurdistanê. Te nadim malê dinê. Sîpanê Ew xemla Kurdistanê Fena din malê dunê Ew xemla Kurdistanê Fena din malê dunê. Rojbûna Rêber Apo vebûna dengê jinê ye. Rojbûna Rêber Apo rojbûna jinê cîhanê hemû ye. Em xwedî lê derkevin weke jin. Şarê Nîsanê nû da şînbûna Kurdistanê ye. Rojbûna Rêber Apo rojbûna gelê Kurd e. Çarê Nîsanê li hemû gelê Kurd pîroz be. Pîroz be serokê me. Çarê Nîsanê ji bona gelê Kurd nû da dayikbûyîn e. Rojbûna te pîroz be serokê me. Çarê Nîsan jûbiyayîşê miletê Kurd e. Bi newira diyayîşê miletê Kurd e. Aj bibe rayber a. Serokê me. Rojbûna te rojbûna me rêberê me. Seyîdikê min ê lê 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 Ah lê li ber felekê Dilikê min evdalê Xwedê îro min bû li ber felekê lê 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 Ay hûnê hespa bînin zîna deynin ser kêlekê lê lê Ay belê we dilikê min birîndar e lê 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 Ax Xwedê kî hûnê rakin bibin bajarekî bibin xetê ay Ay belê birîna seydikê min ê Ay lê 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 Der babetê fekê lê Birîna delalê dilê min ê min bû der babetê fekê lê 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 Ax dîtina min sê dikim çû roja qiyametê Hay dera be seydiko seydevano min got bi çiko tifalo dengbêjo dilêrvano Hey şalo şapêk Ax delalo pêrkî zêvanêriyano Xanîkê seydikê min e Hay lê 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 Ay li piş mizgeftê Xanîkê delalê dilê min ê min got piş mizgeftê lê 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 Hay derê û dilê min ve du aliyê bi qibletê.